Xala bikin belkî dermên hewe here. Li ser mêjî xwîn heye. Roja derbasbûyê pêncşemê de di wê demê de jî zaten va bûgera vê re çêbû. Yanî êrî li rastî êrîşeke rast hatin. Di encamê êrîşê de jî zaten ew di hevalên xwe ve birîndar bûn. Hevalên xwe birînê xwe xweş bûn zû derketin misteşfê. Ema ez çikî birînê xwe giran û hinekî xeterî li ser hebû bozan e birê min e. Bozên birînê xwe hebûn yanî bozên birînê xwe di paş xêf de bû şezetê de hebû. Şezê xwe jî mezin bû yanî teqrîben em karin bêjin gor ku tixtor piştî emeliyatê wanî rebera me kir sê santîm heta 5 santîma parçe hebû. Ji encamê wî şazeyî bozên bi xwe nezîfê re çêbûye, nezîf daxilî xêf çêbû, hundir mêjî de mê xwîn daketibû ser mêjê û birînek jî di paş Piştî wî li alî pî rastê di paş pî de lê ketibû pî şikestiye. Û bozên derba xwe sîn jî zaten ew e. Guhê her di guhê xwe jî nabîsin. Guhê xwe jî goreyî tixtoran teswîr jê re derxist û tehlîlatan û teswîratan û mane kirî nihêrî perdê guh qetiya ye û nefs weqt em bêjin em bi kurdî dibêjin hestî dorê guhê î Hindirî em bi teblê wê şikestî bûn yanî di va netîceyê duhinî ku tixtor nihêrî da. Her roj em diharin saet neh derdikevin. Rî pêncşemê em çûn va îşa me re rî pêncşemê çêbû. Em çûn ser hewzan ketin, ser îzayê ketin, qereqoyê ketin, şêxler û saet Karê xwe me wir qedan siyane û sera ma sera û şehmî me vexwar me kir. Karê me bel'adê du wanî înî înî em wanî siyane kamil lê dinê keşf dikin. Saet 12:30 teqrîben em makîneyê siwar bûn. Me ji to makîne makîne vêxist. Heres min re got te vêxistî min nizam ez vêketî vêneketî nizam nê balê min. Me hew nêrê em li îçî makîneyê de me derbê xwe xwar. Zane va însan e medenî ne, însan e barine karê milet dikine. Em sê şexs bûn, Pozan û Fadil. Em sê şexs bûn. Em ku tu makîne siwar bûn xumînî hat yanî. Ma paş xwe nêrî or makînê ket. Min paş xwe nêrî min dî or makînê ket. Hevalê min Bozan ew min dî kê teqle bê. Min girt war got donî û ez peya bûm. Peya bûm telefona Rêveberê xwe kir. Me got îsaf me gerek e.